Dem baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bernameyê Aso. Mêvanê me yê vê xelekê nivîsar û wergêr Deyan Cemîl e. Mamoste tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Dem baş spas bo vê dîdarê. Mamoste ji berî em biçine nav serbora cenabê te de em wekî te niyas in ya jî wek tu berniyas wergêrê edebî û hem zanistiyê jî. Eger ez pirsyarê ji te bikim destpêkê tu çawa yanî bûye wergêr yan jî te ev karê wergêriyê te kengê destpêkê te çawa bû? Li destpêkê hişta li jiyê gencatiyê min govar û rojname kar dikir. Wî demî min gelek gotar û babetên zanistî û hem yên edebî min dinivîsan û werdigeran. Piştî ez çûme qonaxa zankoyê wî demî min dît ez ev babetên ez çê dikim rojname de têne xwar û di govara de bes bît bo me ber wext bêtin. Yanî rojname dihête xwarê, babet dê belave bît. Çirî piştî hefteyekê du hefteyê ew babet dê mirîtin, namînîtin. Min hizirtin dê da kir ez van ew babetin ez werdigerim yan jî dinivîsim hemû hindek pirtûka da kom bikem. Yan jî ew xebata ez dikem bi sanahî neyê teşbîrkirin. Ji ber vê çendê min hizir wergerana pirtûka da kir. Çiko pirtûk wekî milkekî bo mirovî dimînîtin ta hetayê. Baş e mamoste eger em vê pirsyarê arasteyî te bikin. Çi giringiya çi giringiya wergêranê heye? Helbet wergêran çi mifawê an jî giringiya wê ji nivîserî kêmtir nîne. Taybet bo civakekî wekî me ku renge dîroka me hemî şer û nexweşî û revê ve borî bîtin nivîser me ew dem nebîtin hindek pirtûka çêkin ku kartêkirinê li civakê me bikin. Piştî sala 91 piştî civakê me an jî welatê me hêdî hêdî azad bûyî Me dît em pêdivî xwe rewşenbîrkirinê ne. Ev e jî helbet rojekê du çend sala de bi cih nahêtin. Vî demê rengê ev zehmet bît hinde nivîser derkevin û hinde pirtûkên baş binivîsin ku yekser kartêkirinê civakî bikin. Ji ber hindê wergêran baştirîn delîve ye ku em şin mifa ji serborê nivîserên dî, serborê nivîserên cîhanî welkirîn û bînine nav welatê xwe de. Seyda te gelek pirtûk wergêrayne çi zanistî û çi edebî. Eger em behsê edebî bikin yan jî çi çi cudahî di navbera wergêrana edebî û zanistî de heye? Bi şêwekî giştî wergêran çi ziman bît yan jî çi corê wergêran bîtin kiryarek e. Tu ji zimanekî welgêre ser zimanekî di bes vê rê dimînîtin ser biwarê wergêranê. Renge ya zanistî pitir wekî bijin zanistekî petî bîtin. Demê tu babetê dixînî tu şê Sanahî welgire ser zimanî taybet eger te tu taybetmend bî tu wî barî de te çi arî şena bî. Bes ya edebî hest û sûz pê divêt. Gelek car vê tu layenê rewanbêjî, layenê hest û sûzî gelek gelekî hestiyar bî demê tu pirtûkeke edebî weldigerî. Ev e xala here girîng e di navbera her du baran de. Te heta vê gavê te çend pirtûk wergêrayîne? Yekem car sala 2010 min dest bi welgêrana pirtûk kiriye. Heta nû ke nêzîkî 30 pirtûka min welgêrayne. 24 ji wan hatine çapkirin. Ev ên dî înşallah li demê bihêt de dê ew jê re çapkirin û her ser karê wergêranê berdewam im. Lê mercînê her pirtûka ku ez welgêrim êkser çap bikim. Li dîv hebûna demî ez welgêrim û têl me li xwe heta demê çapkirina wê têt. Renge ez pirtûkekê bi welgêrim du sala bimîn del dev min û êka dî welgêrim du heyva de pişîngê an heyvekê pişîngê ez çap bikim. Dîv qebarê pirtûkê, dîv pêdiviya bazarî, dîv wî layenê ku xwe lê dikete xwe dan û pirtûkê çap biketin. Belê. Mamoste çawa wergêran dibîte pirek di navbera du miletan de? Belê. Yan jî du du çand û seqafetan de. Belê. Helbet demê du keltûr nêzîkî êk bin, bo nomine em bijîn keltûrê me û keltûrê hindek welatê erebî yan jî welatê dewrober. Lê zimanê me ne êk e. Renge gelek ca kesek hez ket keltûrekî dî yan jî rewşenbîrêka dî bizanîtin. Vêrê ew hebûna an nebûna zimanekî di navbera wî de bo nomine bijim ew zimanê wî welatê nazanî. Di vêrê baştirîn pir an jî rêk ew xwe di wî rewşenbîrê de pêş bêxît û pêzanît xwe berfireh ket, xwendina pirtûkê di wergêrayê yê di wî welatê. Mamoste tu çawa yanî tu çawa hewl didî yan jî tu çawa dişê di karê xwe de wextê tu pirtûkekî di werdigêrî ji zimanê îngilîzî tînî zimanê kurdî yan jî ji erebî tînî zimanê kurdî tu çawa dikarî ewî deqê eslî biparêzî ji layenê hunerî ve? Eger em rastgo bîn, min nebare her wergêrek yanî ne yê kurd bît yê ereb yê seranserî canê çi cara neşêtin. Sedê wekî em bijin sedê komplît ji deqê resen welgirî dibû deqê welgêray. Lê her di hinde cozî ye. Bo nimûne ez pirtûkekî zimanê îngilîzî welgirim. Keltûrê me ne êk e, gelek peyv ne wekî êk in. Wê rê bes welgêrê zîrek ew e yê rewşenbîriyeke baş di wî keltûrî de hebîtin û bi şêb hemî bawerî ve yanî bi zamîr kar biketin. Û şiyanê di xwe bi me zêxî li cihekî mîn te asê xebatê weke li dîv gerîtin lezê lê neketin. Şêwekê dilsoz kar biketin dê şêr baştirîn şêwe karê wergeran ket an jî wî deqî welgerîtin. Bes wekî ez bêjim neşet 100% mafê wî bide tê bes her çi nebîtin em şên rêjeyekê bideynê. Şêt ta not 95% welgerê serkeftî şêt deqî resen welgerîtin. Li gora boçûna te yanî wergir kengê dibîte gunehkar derheqa deqekî resen de? Welgêr yan jî nivîser ez dê bi şekê giştî bijim wî demî dibîte gunehkar demê merema wî navdarbûn bîtin an merema wî meremeka madî bîtin ya parey bîtin yan jî hez ket zî pertûkekî welgirîtin bê ku xwandevanî li ber çav welgirît bê ku bihayê pertûkê li ber çav welgirîtin û mixabinî jî me gelek ca me nivîser hene me welgêr hene merema wan ya serekî ev e ku hez ket zî navdar bît an zî zengîn bît hêr pertûkekê welgirît. Bûyîna girîng e ku dê xwendevan çawa wê pirtûkê helsengînî dê çawa xînîtin yan girîng ew e navê xwe li ser pirtûkekê bînîtin. Vî demî ez dibînim ew guneheka geleka mezin diketin. Belê. Merc e ku wergêr yan yê kesê dirabît karê wergêranê nivîser bît heta mesela bişêt romanekî wergirêt yan jî komeka çîroka yan jî helbestan. Mercê serekî nîne bes mercekî harîkar e em jê dibêjin. Çiku ew kesê neşêtin bona demê tu pirtûkekê dixînî dê hey wergirî demê tu wergirî her ew wekî nivîsîn e. Eger te ew şiyanebin ku tu tiştekî binivîsî an jî serûşnî bi darêjî çiku ew dariştin ya tu dubare wergirî zimanekî wekirî ew jî te hesabkirin curekî nivîsîn e. Bica ew kesê ew şiyanebit ku şê tiştekî binivîsîtin an jî Derbirînê jê biket, heta bo karê wergêranê jî ew neşêtin demê dixînîtin, dê têgehît. Ha arîşa me li vêrê ev e. Gelek kes dê bîşin ez hez dikim pirtûkekê welgêrim. Demê pirtûkê dixînît ew wekî têgehiştin têdigehît. Bes dihêtin darê jî neşêtin. Arîşa li vêrê ev e dê kevde gelek şaşiyan. Bi ca li ber hindê êk ji mercê harîkar e ku ew bi warê nivîsînê jî de hem yê zîrek bîtin. Mamoste gelek cara wergêr Deqê eslî yan jî yê resen yan jî pertokê bi giştî wekî kopyekî dibe. Bele. Kopyeka fewrî. Bele. Ev e ne şaşiyeka mezin e. Di wergêranê de em hemî gava dibêjin naverokê bi wergêrane. Taybet wergêrana edebî yen. Bele. Wergêrê me an jî hindek wergêrê çekê em şên bêjin yê tirsinok e. Ji kê tirsî, ji xwendevayê tirsî, ji boçûnê nerênî tirsî. Ew hizir kir eger bêt risteyekê wekî wê komplît ne welgirî dê bila şaş bîtin. Yani demê welgirî hez kir bes wekî wê bît. Yani em jê bêjin wek hev bît, mutabiq bîtin. Belê. Çi ramana xwe ji dest det, caniya xwe edebî ji dest det. Bes wekî du kes veketê û ev du riste ne wekî yek nîne ew şendê tirsîtin. Ne li vêrê wergir vêtî wêrek bîtin. Demê ew risteyekê têt welgirîtin. Şêt renge bi şêweyekê cantir, bi şêwazekê edebî yan risteyeka cantir binivîsîtin. Ne île nefsî heman wan peyva bin evit ya îngilîzî dihatî bes peyvit wan a beramber êk bin. Heman raman bin bes ne mercî ne her peyv bîtin. Belê. Seyda tu carê çawa wextê tu pertokekî wergêran diket mesela bo nimûne ev pertoka herejmandina Sûriyeyê. Belê. Freydûn Sahîb Cem. Yanî pertokekî wekî vê pertokê. Bele. Tu careka dî ve nivîsît wekî deqekî nî. Helbet. Li vêrê me du curet welgirandin. Welgiranek heye tu dê deqa û deq em bêjin tu dê welgerî. Ka nivîserî çi gotiye wekî ew peyv tu bikarîn tu jî. Bo nimûne rista îngilîzî deh peyv in tu jî dê hemî pêkolake ya kurdî ke deh peyv. Wî kî ji peyv re tu jî dê wê peyv in. Ev e wergiraneka gelek gelek ya şaş e. Û gelek yanî ya bêtam e. Çi ya zanistî bî çi ya edebî tin. Baştirîn wergiran ew e tu bê kuplekê bixînî yan paragrafekê bixînî û bê şêwazekê dî yê ku dî zimanê te biguncî, dî keltûrê te biguncî tin, dî fo peyva evê te heyî tu pî şêwazî binivîsî. Mercîne nefsî an jî heman ew pêvin yê nivîserî bi kar hînan. Bes ya girîng e heman raman bîtin. Ev e. Wergeraneka pesend e û hemî nivîser û hemî wergeran pêdiviye dî vê corê wergeranê biçin û hemî cora xweş wergerana deqa û deq dene paş. Ji ku ew guneheka mezin e derheqa nivîserî de û derheqa keltûrê te de ev ê tu bo pertokê weldigêrî. Seyda heke em behsê berhemê te bikin yê te çap kirîn. Ew mirîşka diviyayê bifirît ev êk ji va pertokan e ev kî salê bo te çêkirî? Ev e 2016 hatiye çapkirin. Belê. Û ev e jî Ew jî her digel wê. Recmandina Sûriyeyê. Ew jî romaneka Îranî ye. Ev romaneka Îranî ye. Belê ew jî li 2016 her hatiye çapkirin. Hizar rojên geş Xalid Huseynî. Ev du mehî pertoka min ya çap kiriye sala 2018 berî heyvek hatiye çapkirin. Hez ji jiyanê bike. Ev jî wergêrana te ye. Ew jî her ev sala da hatiye çapkirin. Belê. Guhdirêjekî, padeştên guhdirêjekî. Ev komîdî ye, diyar e. Ev her pitir bo wekî ya sinêla ye, serzarê giyanewer e ya daştê guhdirêjek behsê hindê dike demê mirov li gel wî baş bît ew jî çawa reftarê baş dike demê xirab bît ew jî çawa xirabê diket. Yanî em şên wesf bikin her navbera serederiya mirov digel hev du. Û demjimêra Bexda ev Şehd Rawî romanivîseka Iraqî ye. Em dê hingî behsê vê jî bikin. Û cîhana Sofyayê ev jî romaneka derbarê dîroka felsefê ye. Rastî te karekî gelekî mezin yê kirî. Tu çawa demê dibînî tu qas kara bikey? Rastî demê mirovî bi xwe demekî zêde heye 24 demjimêr di rojekê de. Lê arîşe demê kesekî betal bîtin dibîjtin min wext nîne. Bes demê bê tu bê tu planekê bi xwe bidanî ku dê karê xwe çawa birêve bibî. Wî demê dê bi te diyar bî ku te demekî gelekî zêde heye bes te berê hingê plan bo nedane. Karê min hemî gava dem ez her karekî bike min ez planê bi xwe danim. Evê dê pertokê welkirin bişin bo mayê du heyva de an sê dîv qebarê pertokê renge pênc heyva de. Ez nabişim pênc heyva de û xilas dê pertokê danim erê. Ez tên planekê danim. Pertokê dê dabeş kem çend lapera dê rojane şim çend lapera welgirin dê çend roja ke me bihên vedan tê de hemî dê dîv planê danim. Demê ez dîv plana xwe çim gelek ca berî mawê min destnîşan kirî ez du mahîk jî diînim. Seyda te behsê me behsê robana efo romana hizar rojên geş ya Xalid Huseynî her wisa romaneka di jî hebû serbazê firokbaz Firokebaz Firokebaz. Ew zorokil dî firokê basît. Xwe ev romanivîsekî Efxanî ye. Te tu diyar e tu gelekî daxbarî bi vî vî romanivîsî. Egerê wê çendê çi ne? Xalid Hesen xwe nûjdarekî Efxanî ye. Nûke li welatê Emrîka dijîtin. Ji bilî karê xwe yê nûjdariyê û pizîşkiyê ew karê romanivîsiyê diket yan jî nivîsînê diket. Di romanê di xwe de ew wî pêkol kiriye êş û azar û xemên miletê xwe bi taybet ji deselata tundrew ya Talîban ya Qaîde bikete peyamek û bigihînte hemî welatên cîhanê û bi rastî jî di vê peyama xwe de serkeftî bûye. Demê mirov hevberiyekê diket navbera wî keltûrê Efxanistan tê de borî û Kurdistan em bînin gelek layenê di hevpişkê di heyn û şêwazê wî yê nivîsînê bo min xwe gelekî serinc rakêş e, gelekî balkêş e. Dem ez pirtûkê tu bixînim min nevêt ez dimahîk bînim û digel hindî jî min ez zî bixînim da bizanim ka dê beşê dîv de çi bêjîtin. Te û wî hindek tiştê hevbeş hene? Helbet. Ew xwe di warekê zanistî de kar diketin, nûjdar e û dîv de tê di karê edebî diket, nivîsînê diket. Ta radeyekê ez bînim hev hev ew boçonek yan jî nêzîkbûnek navbera çiko bi warê min ê serekî taybetmendî ye mamosta me li Koleja Pizîşkî taybetmendî ji nexweşiyê bo maweyî ne. Û digel hindî jî karê wergeran dikim, wergerana edebî. Yanî du barê jêk cida ez dibînim min jî du barê jêk cida. Biyolojî hatiye wergerana edebî. Bele. Ne karekî zehmet e. Li destpêkê zehmet bû bes heza min bo wergeranê û bo xwendinê û xwendina pirtûkê edebî ew zehmet ta radeyekî û ew kose ji rêka min la dayne. Her dîsan te romaneka dijî ya Şehd Rawî. Demjimêra Bexda ew jî ketiye di rêzbendiya hevrikiya Xelata Boker. Xelatekî berniyaz e Xelata Boker ya romana erebî. Bele. Hinekî behsê vê romanê ji me re bike. Demê pirtûka an jî romana Demjimêra Bexda hatiye belavekirin. Şehed Raîb Xûnî vê sereka genc e li Iraqê. Şêwazê wê nivîsîna romana wê gelek deng veda li ser astê Iraqê û welatê Erebî hemî. Û wekî em zanî çi li Iraqê bît, li Kurdistanê bît, welatê Erebî bît an Rojhelatî bît. Demê nivîserekî genc pêş kevît gelek boçûn û gelek hevdijî û gelek rexne lê têne girtin. Şehed Rawî jî di vî aristeyê re borî. Demê li Bexda ahenga îmzakirina xwe kirî gelek nivîserê mezin rexne lê girt û ta radeyekê rexne negetiv jî bûn. Lê demê min pirtûka wê xwendî min hest pê kir ez qaremanê romanê me çî ku roman bi xwe behsê wan wî cîlî diket an jî wî Weçe dikeve sala heştê, 88ê ta nûke tê de jiyayî. Her kesekê dixînî tê di vî maweyê de borî bî dihê serket ew qaremanê romanê ye. Her ji bigire şerê Kendaviyê sala 91ê ew krîza aborî ya ser Iraqê de hatî, ser Kurdistanê de hatî. Yanî hindek wêneyê edebiyê tê de behs kîn tu hizir dikey tu qaremanê romanê û Gelekî ji me taybet ev di sala nota de û di wê hejariya sala nota de borî heta şerê rizgarkirina Iraqê sala 2003 em hemî ev di vê qonaxê re borîn taybet demê hîngê zarok û pişîngê bo hesinê lew genc hizir ket ev tişte hemî bi serê wî hatîn. Vêca ev hedese an jî ev rîdane bûne eger ku her kesekî vê romanê bixînîtin hezeka taybet bo vê romanê hebît. Min jî piştî xwendî yekser min e-mailek bo mamosta Şehedê fire kir û min gotî ez dê romana te welgirime ser zimanê kurdî û hez dikim bibî te kurdî çiku me gelek gençê teyn zimanê erebî nizanin û min nevêt ew ji vê romanê bêbehr bin. Helbet bo yê wekî surprizekê bo yê dît civakê erebî yê iraqî yê rexnê lê digirît û kesekî diyê tê ji zimanekî dî ji keltûrekî dî yê romana dixwebare hez diket welgirit. Yekser razî bû û bê beramber jî razî bû ku em parekî jî beramber çapkirinê û wergeranê nedeynê. Pişîngê me dest bi karê wergeranê kir. Pêşangeha Pertoka yê ev sal e hatibû Hewlêrê me li wêrê hevdîtin gelê kir û me pişîngê ji vanekê dane bîne Duhokê rojekê û em ahengeka îmzakirinê hem bo pertoka ya erebî û ya kurdî û li vê demayekê bo ya îngilîzî jî em pêk ve ahengekê bo bidanîn. Bel. Bizava wergêranê li Kurdistanê tu çawa dibînît? Xas wergêrana edebî em behs bikin. Eger em sekine bajarên Hewlêr û Silêmaniyê ewana bêjim ta radeyekî gelek ji me ya borandî. Çunku wana ji mêj e berî me dest pê kir û hebûna gelek Saziyê çapkirinê, dezgehê çapkirinê bûye û hebûn. Helbet jimara xelkê wa jî çi dibîn eger em hevberkên gel xelkê Duhokê gelek kêmtir e. Demê ew jimara nizkî du sê milyona bin, helbet jimara nivîsera ya welgêra dê di nav xwe de pitir bin. Tu bê hevberkê gel bajarekî wekî Duhokê çi dibî tenê 600 ta milyon mirova tê de bijîn. Û xaleka dî xelkê me Ne xwendevayê pirtûkê ye, ne aşiqê pirtûkê ye. Bes bizaveka wergêranê heye. Bes li vê dimayê xweşbextane hêdî hêdî ez dibînim pêleka wergêranê her ew jî piştî hinde genca milê dixwe de ber. Yanî em hemî gava rexnê li nivîserê me dikîn ne pirtûkê Swêd baş bo me nivîsayne ku gencê me pê daxbar bîtin ne jî pirtûkê cîhanî bo me welgêrayne. Ji ber hindê Gelek valahiyek ketibû di navbera xwendevanî û nivîserî de. Lê xweşbextane hêdî hêdî li vê dimayê pêleka welgeranê dest pê kiriye. Çi baş çi xerab çi ku kesên baş hene û kesên xerab jî hene. Lê bûyne eger ku xwendevayê kurd, gencê kurd edebê cîhanî aşna bikin, pirtûkê cîhanî aşna bikin, hêdî hêdî heza xwendinê li dev xwendevayê kurd taybet yê Duhokê zêde bikin. Baş e, boçî wergêran yan jî tu wekî wergêr Tu boçî civaka erebî yan jî civata civaka ewropî tu nivîskarên Duhokê aşna nake? Bele. Vêrê renge nivîskarê me an jî bêjim ev heta nav nivîskarê me bi xwe de ev peywendiyeka bi hêz nebîtin. Yanî bijin ke ez welgerim çi dibim peywendiya min li gel welgerê tê hind ya baş nebîtin an hind min heval welger nebin an jî nivîskar nebin. Vê rengî Eger nav me bi xwe nike çi bir ez bi xwe gelek welgerê Silêmaniyê neniyasim, gelek nivîskar tu ew jî yê me neniyasn. Eger em terêmekê de bîn em. Peywendiyên me baş nebin. Gel civakekê erebî yan civakekê biyanî renge dê bişekî ew zehmet bît. Wekî din jî ev e pitir karê dezgehê mezin e ku ew vî karî rabin. Bo nûne me nivîserek wekî Xalid Hisênî heye li Amerîka ez wekî şexs an wekî takekes neşim mêvan keme Kurdistanê û bînim mêzgertekî bo dan. Ev e pitir Wezareta Rewşenbîrî ketiya nivîsera ew xwe li vî karî bikene xwedan. Seyda tu ev karê tu diket yanî karê te take kesî ne yan jî layenek li alîkariya te diket yan jî te dezgehek heye tu tê de şûr diket. Bedaxewe me li Duhokê çi dezgehê çapkirinê yên baş nîn. Ev çapkirina. Wergêran ne çap, wergêran. Vêrê ya giring em hemî gava behsê çapkirinê dikin çiku me gelek kesê heyîn nivêsînê dikin û welgêranê dikin bes me. Cih nîne çap lê. Çap nîne. Dezgehek nîne bo te çap biketin. Me li Duhokê bi xwe çi dezgehê welgêranê nînin me Çi layê nîne ku piştevaniya welgêranê biket. Her kesekî li Duhokê çi nivîsanê biket, çi welgêranê biket, pitir layenê takê kesî ye. Yanî ew ji dev xwe wergêranê diket û renge gelek car ser hesaba xwe ya takê kesî ji berîka xwe pirtûkê çap biket. Hindek mekteb an jî nivîsingeh me tenê pirtûka çap dikin bes pitir renge pirtûkê di bazirganî bin. Ew pirtûk wî di berjewendiya we de hebin. Bes wekî dezgehekî welgêranê yê çalak ku pirtûka piştevaniya welgêra biket, nivîsera biket û pirtûkê di we çap biket bedaxa we heta nûke me dez ez bişim dermiyat min dezgehekî çalak min merem yanî vê peyvê heye. Yanî ez çi bir gelek hindek dezgeh xwe wisa diyar ken ku karê welgêran dikin an piştevaniya welgêra dikin, nivîsera dikin bes eger tu diristahî biçiyê negihiştine wî astî an jî wî karî bi diristahî narabin. Li gora boçûna te yanî kurd noke di çi qonaxê de ne? Qonaxa îstîradê dikin yanî tiştên ji derve tînin noke wekî cenabê te Xalid Huseynî kesekî efxanî ye mesela Şehad Rawî Iraqî ye û heta dûmahîkê. Bo çî meselen tu nivîskarekî kurd li bajarê Duhokê me nivîskarên baş hene. Bo çî tu berhemê wa terceme nake bo wa cîhanên dîtir, bo îngilîzî ya. Ev e xaleka girîng ke em vê welgiranê dest dikin bes ya ji vê girîngtir ew e nûke pirtûkxana me ya lawaz e gelek. Nûke bijim ez pirtûkeka kurdî bikeme zimanê îngilîzî rengê her kesekî îngilîz bêt mifayê jê welgirît an kesekî ereb. Bes nûke ez pitir hisir gencên me re dikem xas ez bînim pirtûkxana me gelek ya lawaz e. Şîne ez bim pirtûkeka kurdî bikeme îngilîzî baştir e şîna wê Dehêt îngilîzî bike me kurdî bila destpêkê xizmeta min bo civakê min bîtin bo welatên bît paşî bo welatekî biyanî. Renge wana gelek nivêser gelek pertûk hebin bes me nînin. Hem me ne yê nivîskarit me hene ne yê wergêrayî me hene. Destpêkê em wekî ji xwe dest pê bikin paşî biçîne welatên dî. Eger em seh kenê sîka sîka pertoka yanî nûke bêhtir Bêhtir roman tête wergêran, bêhtir şi'rê û şanoyê û çîrokê bo çi? Bizava wergêranê li dev me bi xwe bizaveka nîye. Demê tu tê tu nivê serî an tu wergirî te divêt pertûkekê pelgirî. Destpêkê helbet dêseke bazarî, dêseke ye xwendevayê xwe. Kîj pertûk tête xwendin, kîj pertûk tête kirîn. Eger tu biçî min serbor gel vî pirsyarê heye. Bo nimûne destpêkê min pertûkê zanistî welgêran. Min dît ew kesê di va pirtûka tenê jimara wan gelek ya kêm e. Renge bi tenê qutabiyê di kulîja pizîşkî bin, kulîja zanist bin. Min hizir tendê de kir ku ez ê çawa şêm pitir xizmeta xwe berfirehtir lê kem. Ez hatim min hizir wergerana pirtûkê zanistî yê di rewşenbîrî de kir û pirtûkê edebî. Min dît rastî jî em pêdivî vê curê wergeranê ne çiku xwendevayê me pitir hez an jî têhniyê va cura pirtûka ye. Renge yanî em Me divêtin yanî me dezgehek hebî xas karê xwe bike te wergerana pirtûkê zanistî an jî yê siyasî an civakî. Lê çûkin ke me bazarekî wekî bijî berala heye ne ku dezgehek çavdêrî an kontrol ser heye. Her têt kesek dêt wergerana ji dev xwe ketin. Êkem car diçît dest bi wa pirtûka ket bi canûke ji bilî wergerana edebî jî wergeraneka bazirganî hatiye pitir ev pirtûkê geşepêdana mirovî û ev vî corî wekî Xelkê me jî yê sade Yani ev gelek xizmeta, xizmeta pertûkxana Kurdî nakin ev pertûkê tosa. Beda gelek ji xwendevanê me ev ê destpêkê tiştayê sade ye. Ew nizan dê çawa pertûkê hilbişirîtin. Vê rê vê tu hişyar bî li gel vî corê xwendevayî. Tu wa pertûka bo ne bê xas taybet li bazarê bo çav bikey tu bizan deve bi şêweyekî nerênî kar têkirinê lê ket. Hinde pertûkê. Me yê tenê geşepêdana mirovî dê piştî dê çawa zengîn bî, dê çawa can xwarinê xwe dê ev e ev e xizmeta xwendevayê nakin. Bi tende pirtûk bin taybet çi ku demê kesek tê bo yekem car pirtûka dixînî. Eger destpêkê wî hez li xwendinê neke renge jê kîvî bîtin. Ber hin dê ev qonaxa min du pirtûk welgerane bo pitir bû sinêla bû nimûne êk ji wan ew mirîşka di viyayî bifirît. Pitir merema min ji welgerana vê pirtûkê ew bû hem roman e û bo wa genca ye ev e çinî dest bi xwendinê dikin. Yanî demê pirtûkê xwe hez bo xwendinê hebît ne ku cîhaneke aşopî bo çêke û ke cîhanekê de û ketwarî de ew şêwey nebît. Yanî gelek van nava ez dixwînim rastî li ser min nû ne. Nizanim meselen hindek nivîskarên cîhanî hene wekî Garcia Marquez, wekî Adonis, wekî Paulo Coelho û yanî gelek navê yanî Dan Brown. Te boçî wa yanî ev navê hosa te kar neyînan yan jî te berhemê wa newergîre. Kesekî wekî Xalid Huseynî îhtîmala kes neniyasî yanî yan jî ev ne muxamera ye tu katibekî ne berniyas tu bîniye nav civadeka kurdî de. Ez bi xwe çi cara dîf navê welgîrê naçim yan yê nivîserî naçim. Renge nivîserek hebî gelek gelekê navdar e û xelek yanî gelek Pirtûkî mucebe bes navê wî. Yanî bi dehê milyonan hatine çapkirin. Ez hejmara pirtûkê ne yanî merc nîne. Li Duhokê kesek ji dibîjtin pirtûkan pir firoştîn pirtûk e. Bes çi curê pirtûk ye. Ez semî gava pê kolê dikem naveroka pirtûkê bo min ya girîng e. Tu li dîf kwalîtiya wê jî çi diyen? Dîf kwalîtiya pirtûkê dîf naveroka pirtûkê. Gelek nivîskar hene gelek gelek navdar in xelkê me nav xelkê me bi xwe re gelek navdar in. Bes ez dizanim wana pirtûkê tu wî nexwende. Min pirtûkê tu wî diçim xînim sekimê ew xweşî tê de nîne eva ku heke tu bo xelkî bike Kurdî wê xweşiyê jê binîtin. Yanî bedaxa we gelek kes yê navdar bûyn taybet nivê ser. Çi qîmeta xwe ya merîfî nîne? Karekî hosayê mezin nekiriye bes renge ew dezgehê pirtûkawî çap kirî gelek reklameka zêde bo kiribîtin û bo kiribîtin meraq. Yanî dê hêt pirtûkekê welgî dê navekê xeyalî de tê dê hinde peyva sernivîsîtin bo xelkê dî bîte meraq. Bes dê pirtûkê bi nîvîkey tu çi xweşiyê jê nabînî. Ez xwe ji va corê pirtûka deme paş. Eger xwe nivîserê wê çend yê navdarî jî bîtin. Ez bi dir hez naverokê dikem. Mumkin e Seyda mesela hindek nivîskarên navdar hene nûke li Duhokê ne. Heke tu biye ser mêza şîrovekirinê û neqdê û wergêranê îhtîmala bîte ne nivîskar e jî. Bele. Me li Duhokê jî hene û rastî me nivîserê yanî biyanî jî hene. Tiştekê şaş ez bînim nav civakê me de gelek xwe bi keltûrê Ewropî, bi nivîserê Ewropî daxbar dikin. Hizir dikin hema ew tiştê wan nivîse tiştekî xeyalî ye, tiştekî gelek gelekê mezin e. Lê bi rastî jî ez bi xwe gelek yanî ne xwendeva an ne jî hejêkerê pirtûkê nivîserê Îngilîzî û yê Ewropî me. Ez pitir hez keltûrê rojhelatî dikem. Çunku ez dibînim pitir ew tameka edebî de ne, ew biwarê Ew bêtir nêzîkî vî ketwarî ne. Civakê me ne û pitir riheka edebî. Nûke bo nimûne min carekê pirtûkek xwend behsê ejnekê dikir. Ev e mêze çûvêrê, ev e çûvêrê. Te çi xweşiyeke wisa jê nedît. Bi sekî tu tê pirtûkekê dixînî, tu xwe di nav de bînî, civakê xwe di nav de bînî, arîşê xwe di nav de bînî. Ew pirtûk bo me ya girîng e. Ez dê çil pirtûkek bikim behsê gundekî ket bakurê welatekî bakurê Ewropa an jî yê Amerîka behsê rîdaneke ya kirî ku çi renga me hevpişkî gelek gudonîne. Ez çi serbora jê nawelgirim. Rîdaneke çi bî wan ava girêde. Heta eger tu temaşeyekê xwendevayê Ewropî jî nûkey welê hatî gelek gelek aşiq an jî têniyê pirtûkê di rojhelatî ye. Bo nimûne kitêba Xalid Hisênî demê belav bû yanî gelek zêde hate firotin û gelek xelkê hejê kir. Demê Xalid Hisênî kombone kirî û pirtûka xwe îmzê kirî xelk hemî rabûne ve got we want more book more book yanî me pitir kitêbê te divên yanî ewa tameka xweş pirtûkê di rojhelatî dibînî çiku ya welê hatî keltûrê we bi xwe jî bo wê nexweş bû. Bes xelkê me an jî gelek ji xwendevayê me Hizir ket eger min pirtûkeka Shakespeareê xwend ew dîfnavî çim pitir. Yanî wekî methekê dibîn elsi min pirtûka filan nivîserê xwend. Renge xweşiyê jî jê nebin, faydeyê jî jê neketin. Bes pitir dîfnavî çin. Seyda te di vê serbora xwe ya wergêranê de te çi asteng dîtin bêtir yanî te astengê doza yê beloq? Destpêkê astengê zimanî me hebûn. Lê xwe bi zehmet danê, bi xebatê, bi lêgeriyana berdewam ta radeyekê ew arîşe neke bo min nema. Lê arîşa here serekî rastî jî renge ya min ya gelek kesî dibît. Çapkirina pirtûka ye. Nûke bijim eger te 30 pirtûk hebin, te 40 pirtûk hebin, bes hemî di kompûterî di laptopî de bin û çi ye? Ya muhîm ew e, ya girîng e tu vê pirtûkê çap bikey. Û arîşa min ya here serekî rastî jî ev arîşe ye. Rengek min kargel gelek dest nivîsingeha kiribît, hinde layena kiribît. Exîr em negihiştine çi têgihiştine an jî hîlek an jî şaşiyekî derheqa min de kiribîtin. Ber hindê ti radeyekî min nevêt ez êdî karî gel wan ciha bikem. Berî fetrekî ez dibêjim wekî rêzlînan bû tiştekî wisa tekrîm bû û te çêkirin bû hinekî behsê wê wê babetî bike. Ew pirtûkê zanistî min welgêrayîn rengê êkem pirtûkê zanistî min ku bo zimanê badînî taybet zimanê îngilîzî hatine welgêran. Me li Duhokê welgêrana zanistî eger bijîn ya kêm e an ji rengê her nebîtin. Wezareta Rewşenbîrî Rêveberiya Duhokê ewan dît ku gencekê ji ciyekê biçîk de xizmetekî re nêzîkî 30 pirtûka pitriya pirtûkê zanistî ne welgêrayîn. Fer dît ku ahengeka rêzlênanê bo min danay. Em hemî ga me renge gelek ahengên xelatkirinê hebin. Kesek dê karekî ket tu dê xelat kê dê bijê karê te beramber vî xelatiye. Bes demê kesek karekî diket ku yê mezin bîtin wê gavkê tu yê neçarî ahengeka rêzlênanê bo bidanî. Bît gelek ca me nivîserêt me an hunermendêt me kesêt me berniyaz Dê nêzîkî jekê mirinê bin an jî dan emir bin dê ê ahengeka rêzlênanê bo danî dervêt bo diyar ke ku bijît ew xizmeta te kirî gelek ya mezin e. Berhengê danana ahengekê ji te bo kesekî ciyekê genc de ev e peyameke bo hemî gencî dî. Belê Seyda eger em behsê meselen kesekî wekî cenabê te ciyekî piçîk de rastî sih sal û sih pertok yanî ev e ev e încaz e. Ev werareka geleka mezin e yanî. Tu çawa meselen wekî rîsalekî yan jî mescekî tu arasteyî vî gencê nû bike? Bele. Eger em nûke bijim şevekê serjimêriyekê em çîn sekine nav bajara Duhokê re bi şevê çi heye? Dê sekine pitriya kafiyê me hemî genc in. Tenê renge perkanê ve kaf nargîlê ve tiştê sovê mijîl bîtin. Yanî pitriya wextê xwe bi şolekê ve diborîn renge çi mifa bûyî nebî ji bilî ziyanê. Ev karê min kirî hemîş wekî bijin ji ser hesaba wextê me ji gencatiya min gelek renge min jî gelek viya bitin de şûle dixweşî bikem min ew kar nekirî min evê dikirîn. Eger sekinê pitiriya nivîsera dê gihîte jiyekî 40 saliyê 50 saliyê. Piştî pertokekî çêkir. Piştî ji hemî xweşiya xwe bi yanî têr kirî jî dêtin wextê wî yê betal e roja wî an şeva wî hemû ya betal e êdî ew wext nîne bête kafekê gel hevala rûnî te xwe rê lê çî ke şîn dihêzir di wergerana pertokekê de an nivîsana wê de ketin. Lê min hêjta destpêkê ev pêngave havêtiye. Bes gelên dijim xweşî ji vê karî dîtiye. Yanî ne ku bijim kareke min zorî kiriye an jî bi nexweşî kiriye ne dem ez pirtûkekê dinivîsim an diwelgêrem ez xweşiyeka zêde dibim çi bû min gelek tiştê dî xweştir bîtin. Mamosta Domahîk pirsyar ez ê ji cenabê te kem nûke li ber destê te yan jî li dahatû te çi projeyê edebî hene yan jî warê wergêranê de? Nûke pitir rastî wergêrana xwe min ji pirtûkê zanistî û edebî taybet romana min de pirtûkê hizrî yê felsefî çunku ez dibînim nûke gelek pirtûk têne wergêran renge kar têkirineke xirab ser gencê me biketin an jî xeyalekî bûyî çêket ku ew Faydey jê neketin. Ji pirtûka dîr kevîtin. Ji ber hindê min hizirtin ez hinda pirtûka welgêram min kiriye proje jî pirtûkê tezrî bin. Gencê me demê va pirtûka dixînîtin hizira wî berfirehtir lê bîtin. Taybet vê serdemê em nûketê de dijîn. Ez dibînim heta li Duhokê jî me pirtûkê tezrî yan jî felsefî gelek gelekê dikê min. Bûna demê ev pirtûka cîhana Sofya min welgêray. Pêşwaziyeke gelek gelek mezin lê hate kirin. Min ebed pêş pêşbînî nedikir ku xwendevanê me hind hez an jî têhniyê romanê felsefî ye. Ber hindê ez bînim û gelek daxwaz ji min tête kirin ji lê hevala ve ji xwendeva ve pişt em hez dikin tu vî barî de yanî pitir pirtûka belgirê yê felsefî. Mamosta Diyan Cemîl spas bo te ku tu vê xelekê mêvanê me bû zor spas bo te. Helbet spas bo hewa jî ku ev derfete da min ez pitir bişêm behsê pirtûkê dixwe welgirana xwe bo xwendevayê bikem. Şanazî ye bo me. Bînerên hêja spasiyek taybet bo Golden House û spas bo we jî heta em û hîn û civanek ditir bimînin şad û wexta.